Ji bajarê Hesekê Hemdo Yûsif endamê xwecehiya ENKS'ê ya Hesekê li gel min e. Kak Hemdo dem baş. Dem baş mamoste. Belê Kak Hemdo di destpêkê de ser rewşa bajarê Hesekê çi alî ketiye destê hêzên rejîmê de, çi di destê YPG'ê de ye, çawa rejîm wan deveran ji destê YPG'ê derdixe? Êvar baş te û ji hemû temaşevanan re. Rewşa Hesekê em karin bêjin rêxistina DAIŞ bi temametî ji Hesekê hat derxistin. Lê gelekî dûr neçûye. Car dî vegeriyayê nefsa wan çeberê xwe yî ê berî êrîşê bike roja 24 ê meha hefta. Roja çarşemê 24 ê meha hefta vegeriyayê wan bargehê xwe. Lê ji hundirê bajar derketiye. Deverê ê ku deverê ku aneka destê hêzên YPG'ê de ne. Belê. Neşwa Neşwa Xerbî bi temametî ye. Vêlatê wê ne. Navenda Kehrebayê, Heyê Zuhûrê, Taxa Zuhûr jê re dibêjin. Yanî em karin bêjin çebera ji derve a dervî Hesekê a ku birê rejîm tê de bû aneka hêzê YPG tê de ye û hêzên rejîmê Ew deverê çeber û sengerê ji dervê Hesekê vegeriyayî ketiye çeberê hundir de. Yanî em bêjin Neşwa Xerbî ew herêma ew daîra a cêbên hicre û cewazat a devernî din ji ba Mel'eba Sporê hetanî bigiye dewara Basil gelek dewarê hikûmetê di wê dekê de ne. Hikûmet di wir de kêdimaye, hêzê rejîmê di wir dimaye. Te zaidî em bêjin ew çarçova ewlekarî di hundirê bajar de. Belê. Belê. Yanî. Hinek xalî wî ji taxa eskerî kêdimaye. Belê. Wekî din temametî hêzê Belê. Belê. Rejîm hin navendên xwe careke din vegerandiye kar, dest bi kar kiriye li bajarê Hesekê. Wela li gor zanyariyê me anaka wan deverê ê ku di destê ew daîranê ê ku di destê DAIŞ de netîca şer û pevçûnê hinek ziyanî hene, kuştî hene, xirakirin hene ana amede dike ji bo ku vegerin. Wek em bêjin her du zangeyê ê endezyara şaristanî, endezyara zangoya zangoya a aborî, Mehad Sinaî, Mehad Muraqibîn El-Fenniyîn, Kulliya Adab, Van devera gişî hezir dike ji bo ku xwendekar cadî karibin vegerin em ezmûnê xwe lê bidin xuyanêkirin. Belê, yanî em niha dikarin bêjin Hesekê di destê kê de ye, destê rejîmê de ye yan jî destê YPG'ê de ye? Wela tiştê ku diyar ber çav yanî weya ji gelek tişteganî guftûgo jê nayê kirin. Herêma ewlekarî ew temametî destê rejîmê de ye. Lê tiştê ê ku destê hêzên YPG'ê de ev taxên ez dikarim bijim berê jî hetanî meha yekê di sala 2015 de biborîn 2015 de rewşê kula cerdî hebû. Yanî cerdî YPG di navenda Kehrebê de bû a Seriya Dêrê di kargeha Xezil de bû, di meşva Kelîmê a taxa Mirşo de bû, di gelek wan ciya de bû bes sedema ew şerê ku di meha yekê derket vekişiyan. A ez karim bêjim cardî vegeriyan nefsa wan xalê xwe yê berê. Belê. Mero karim lê zêde bike ev çeberê ji dervî bajarê Hesekê ji aliyê başûr de û ji aliyê rohilat de jî ew jî bi temametî anaka ketinê lê bes himber gon û hêzê hikûmetê vegeriyan ketin çeberê hundir de. Yanî karim bêjim wek veguhêzin tunekê ji deverê xwe re. Belê. Belê. Kak Hemdo ez werim aliyê girtina xortan li bajarê Hesekê. Îro doh ti girtin hebû ji bo leşkeriya neçarî û hijmar çend bû ya xortan? Îro min nedît bes bi ev dema ev heftiya çû zêdî carekê li ser xal û rêbendên YPKê xort sekinandin û ji wan sekinandin ji bo leşkeriya neçar. Lê ez dixwazim li vê dekê tiştekî bêjim. Leşkeriya neçar ne çareserê bê çareserkirinek siyasî neqaba her du encûmena de, Tevdemê de û ENKS'ê de. Pêwîstî keyê ku çareseriyek siyasî hebe di nav her du ka de. Wek çilo em dibêjin û hemû dewletên navnetewî jî dibêjin çareseriya Sûrî ku ne çareseriyek siyasî be bi rê nakeve di herêmê. Belê kak Hemdo. Belê, endamê Xwecehiya ENKS'ê ya bajarê Hesekê Hemdo Yûsif ji bajarê Hesekê til gel me bûyî. Gelek spas.